Ez ê yek bi yek bipirsim. Yek bi yek bipirsim. Yek. Zara mizgîn li ku derê dijî? Mizgîn li Amedê dijî. Gelek spas. Du. Ruhan ev çi karê dike? Ev xwendekar û şanegêr e. Gelek spas. Sê. Şîrvan ew di kîjan beşê de dixwîne? Bilmiyorum, burada emin değildim. Evli zanimgiha dişliya beşa beşeye. Di beşa wêjeyê de dixwîne. Beş bölüm. Wêje edebiyat.